دەم باش vê xelekêr ya pêncî û çara pend û wate ez ji vê pirtûka xwe bixwînim. Çend penda ez ê bixwînim bi şîrovekirin. Şîrovekirinek sana. Kur dibêjin dar bi berê xwe mirov bi navê xwe. Ji xwe dar bi çi tê naskirin? Bi berê xwe berê wê çi lê dikevin? Sêvin, hênarin, tirînê, çin e? Ew dare bi berê xwe tê naskirin. Mirov jî bi navê xwe tê naskirin. Û navî jî jêr dimîne. Ev dar dimîne dara sêva. Mirov jî bi navê xwe yî ji xwe navî wî xweş be di nav milletê û timî wê bî navê bê naskirin û navî wî ne qenciyê kiribe û ne başî kiribe ew jî dîsa bi wî navî bimîne. Ji ber vê yekê divê dar bi berê xwe, mirov bi navê xwe. Ya din ew jî li ser darê yê kur dibêjin dar bi berê xwe şêrîn e. Çawa dar bi berê xwe şêrîn e? Rast. Dar em bên dara berê wê yani encamê wê çi ye? Encamê vê darê çi ye? Şêrîn e, tu dibê ev dara şêrîn e. Tiştek ne şêrîn û tehl lê keve, ew dar tê naskirin bi tehlayê û bi neşêraniyê. Wek wê mirov jî. Mirov encamê wî, karî wî qenc û baş bin, bi wî karê xwe, bi wê qenciyê xwe, bi wê başiya xwe, ew mirov baş dimîne. û bera wî yani encamê ku dide, encamî paqijin û xweşikin. Yani veya erê li ser darê hatî, lê gelekî esam karin bînin li ser mirova jî. Ya din kur dibêjin destê rastê da û yê çepê nebihîst. Destê rastê da û yê çepê nebihîst. Çima tê gotin ve? Da yani qencî kir, alîkarî bi belengazar kir, bi gedar kir. Geda gotinek Kurdî, li hemberî wê erebî feqîr e. Em bên destê rastê da ê çepê nebihîst, çawa belkî ev ji tişkî olî, dînî ye. Ji ber got ne got yek tişkî bike, qencîkê bike, xêrekê bike, got bi ku here bêje û navê yek qencî pê bûye, bêje tişkî nexweş ne, got tûlo navî her carê bêje. Na, te qencî kir, pir baş e. Qenciya te ji ter dimîne, cem xwedê jî dimîne tê nivîsandin. Ê got te qencî pê kirî jî çi jin çi mêr, ew jî ji bîr nakin qenciya te. Ji ber vî hawî kur dibêjin destê rastê da û yê çepê nebihîst. Xweştir yani got neyê gotin, tişkî baş. Ya din kur dibêjin dar li kewê neket, kew li darê ket. Ev çima? Dar, êma dar li kewê nakeve. Çima? Ev li ser dara bi ber dibêje ha, ne darê dimere dixe destê xwe. Ev ji ber got livandin tê tin e. Yani dar dewsa xwedê yî. Li kewê neketî, kew hatî lê ketî. Demek mirovê yani berê jî Kurd dibêjin yani kevirê giran li dewsa xwe baş e. Ev her du jî karin ser mirova bêjin. Ma bi xwe em naz dikin dar tev nalive. Dar nikare yek santên bi wir dihere. Ji bo li kewê neketî, kew hatî lê ketî. Demek kesê qenc û baş zehmetiyê tehdeyê nadin kesî. Na êgo ne qenc û ne baş ew zehmetiyê û tehdeyê digihînin kesê baş û qenc. Em karin wilo bêjin, vî rengî bêjin. Ya din dîsa kur dibêjin dar li ser rehê xwe şîn dibe. Her tişt li ser rehê xwe şîn dibe. Ne tenê dar. Mirov, ajal, yani dewar, her tişt li ser reha xwe şîn dibe. Çênab li ser reha xwe şîn nebe, tê pûç be. û herkes jî tê vedigere ser koka xwe. Ji ber ku kok bingeha her tiştî ye. Koka mirov, bingeha mirovayî. Ya din dibêjin, kur dibêjin dengê ezmana nîşana baranê ye. Dengê ezmana nîşana baranê. Em dibên gurgura tavayî. Gurgura tavayî. Tav tê, deng tê ji ezmana em nas dikin wê baran bê. Ev yekê. Te naz bike mirovê gelkî bike qarbalaxî û xircirê bike, ev mirov jî tên tişt nadikin. Yani wê tiştek di encamê de tiştek çê bibe. Lê em ê bînin vêya timî ser xwezayê li ser vê xwedê çi dişîne,
بۆ vî hawî Kurd dibêjin dengê ezmana nîşana baranê. Yani deng ji ezmana hat tinaz dike wê baran bê. Ya din pir xweş e. Kurd dibêjin dera nan dibire, şûr nabire. Dera nan dibire, şûr nabire. Em bên çawa. Nan berjewendî ye. Nan em xwarin e, pereyê, ev tiştên wilon. Dêmek ciyê gelek ciya dikare tu bi perê xwe, bi malê xwe tişt nabike, zor nikare wî hawî bike. Tu nan dide, cihê te çê dibe. Nan çi ye? Kurd yani nirxa nan li cem Kurda gelekî girîngihîn ji dema Someriya. Somerî jî digotin nan, li cem Kurd dibê wer em ê nanekî bixwin. Malser nan tenê dibêjin. Nan xwarin e. Nan civat e. Vê hawî. Ji ber wilo dibêjin yani dera nan dibire, şûr nabire. Demek nan şûr xurtir e. Tu jî zengîn bi, xwedî pere be, yani gotina te wê cihê xwe bigire û wê bibire riya xwe. Ê derbas ke. Belê. Ya din û ya ew li ser diziyê wan e. Dibe deriyê xwe bigire û gundî û cîranan neke diz. Deriyê xwe bigire û gundî û cîrana neke diz. Li mala xwe miqatebe, li malê xwe miqatebe û bera her tiştê te nevekirî bin ji xelkê re gok diziyê nekin. Yani malê berdayî kesan dikin diz berçavê xwe bibînin, bi dilê wan bibijê, wê bibin, wê bistînin. Ji ber vê hawî divêk gava Kurd dibêjin deriyê xwe bigire û gundî û cîranan neke diz. Ti dihêlî tu dibe egerek tu wan bik diz ew jî em bêjin henasê wan, hindirê wan lawaz e, zîf e, qels e, çavê wan li malê te keve wê bidiz. Li tiştê xwe miqateb yani. Me bes jê çi ye? Li tiştê xwe miqateb e. Mala xwe her tişt di mala te de heye. Mala te yê, zarokê te ye, her tiştê te ye. Li mala xwe miqateb. Yani deriyê te bera girtî bil te. û tiştê hindirê malê ji xwe bila li malê bimînin. Ya dawî Kurd dibêjin destê dirêj kin nabe. Destê kin dirêj nabe. Ser çi ye? Em ser bêjin destê dirêj çi? Li ser em karin bînin li ser qenciyê, li ser camêriyê, li ser comerdiyê. Ew destê comerd û camêr tevî rewşa wî dira wî dakeve jî dimîne hîna destê wî dirêj û kare qenciyê û başiyê bike. û ew destê kin çi qasî bib, xwedî pere û zengîn jî bibe, timî destê wî kin e. Yani ne êgo camêriyê bike, ne êgo alîkariyê bike, ne êgo qenciyê bike. Vî hawî. Ev ji bo wilo dibêjin destê dirêj kin nabe û destê kin dirêj nabe. Ev şîrovekirina me ji vê pendê re bû û ji van penda re bû. Ku ez çi xwasî serkeftî bûm di şîrovekirinê de yan ez ne serkeftî bûm, ev li ser we dimîne, hûn karin binivîsînin yan hûn karin ge ez tê şaş çû bim yan min xweşik şîrove nekiribe, hûn karin ji mir saz bikin, ez ê spasdar bim û ez ê spasiya we bikim. Goge mere têkev şaştîkê, şaştiya dostê xwe saz bike, durist bike, rast bike. Ji her yekî ji we ê nûketê û ê berê û ê di pêşerojê de wê li min gudarî bikin li vê xelekê. Spas ji we re, rêz û silav, bihêvî me got me sûde ji hevdû dît ta xelekek din hûn bimînin dixweşiyê de.